Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Xuşk û birat berêz pê xweşhalên gelek da bîn derseka dîz dersên tewhîdê. Ev rû dê behsê babetekî gelekî giring keyn ku ev axaftineka meşhûr e hey babetê eqîdê de. Mîzaniyeka geleka giring e hey mewzuê xewf û reca. Xewf yanî tirs, reca yanî hîvî. Ev la yexafenne el-ebdu illa zenbeh ve la yercuwenne illa rabbeh. Vêt mirov muxteseren ji kesê netirsît illa li Xwedê xwe bitirsît li ber gunehê xwe û mirovî hêvî bi kesê nebît illa bi Rebbil Alemînê hebît. Ve tirsa me li Xwedê ber çi ye? Ber me ye, ber xeletiyet me ye. Hêviya me ji Xwedê ne ber emelê me ye, ber lêborîna Rebbil Alemînê ye. Ev eqîde xewf û reca ku babetekî eqîdeyê ye gelekî giring e xwişk û birêz berêz bêt em ser rawestîn. Esasê eqîdê yê xewf û recaê di Qur'anê de wextê hatî Rebbil Alemin ket innema yexşallaha min ibadihi el ulema yê pitir Xwedê binasît pitir ew pitirî xira li Xwedê tirsît. Çunkî ew zanîtin meznatiya Xwedê Teala çend e. Meznatiya Xwedê Teala çend e. Azameta Xwedê çend e û lêborîna Xwedê Teala çend e. Vêt em pitirî hemû hin dîme me'lûmat hebin, dîme pêzanîn hebin, vêt em pitirî xira li Xwedê Teala bitirsîn. Ya dî Rebbil Alemin emir diket ev e mewzuê tirsê. Ve mewzuê recayê Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rehmetillah. Ey ewêt gelek guneh kirî, îsraf yanî zêderewî di gunehê de kirî. Zêderewî teedda nefsa xwe kirî. Bêhîvî nebin ji rehma Xwedê Teala. Ev e di hîviyekê de te, reca e. Ev a dî tirs e. Ela bi zikrîllahî tatmainnul qulûb. Hê mirov kêrê êmnahiyê dê wergirî? Aramî kêrê dibû mirovî çêbî? Ew e wextê mirov digel Xwedê bît û nûzîkê Xwedê Teala bît. Hindî hebin ser rûyê erdî wextê mirov lê tirsî mirov ber direvît. Ya Xwedê Teala cuda ye. Wekî tu lê tirsî fefirru ilallah tu dê berev wî çî. Dê nêzîkî wî bî dû berê Xwedê ye wî. Wellezîne yu'tûne mâ âtew ve qulûbuhum wecile ennehum ilâ rabbihim râci'ûn. Yanî tu dê emelî ji key bes her tu tirs ka dê Xwedê qebîl ket an na. Tu dê nivêja ji key. Navî tu bêjî xilas ez nêbêjim bêminet bî. Tu bêminet bî ka tu îbadetekî dikey tu bêminet bî tu xêrat dikey tu bêminet bî. Bêminet nebe. Kî dizanî ka te wergirtin yan na? Ebed. Bêt mirov meqrûr nebît îbadetê dixwe. Û mirov bihêvî nebît li gunehê dixweş. Xwe Xwedê Teala mirov efû naket. Ve tewhîda Xwedê Teala ne ew bi tenê ku mirov zimanê Xwedê tiştekî ket ne. Ew e te elaqetek hebît ya dirist gel Xwedê Teala. Elaqeta dirist ev e bes tu wî binasî, li wî bitirsî. Kesekî netirse, mezinekî vê dinyayê netirse. Çi? Wellahî ev jiyana destê kesê de niye xwişk û birayê berêz. Jiyana te, mirina te, rizqê te, hebûna te, nebûna te, ne ya te. Kurê te destê te de niye, kiça te destê te de niye, xêzana te destê de niye. Tiştekî di vî kewnê ne destê te de ne destê kesê de. Ku tu li wan bitirsî ev ê tu amalê xwe ser wan ava dikey. Ya destê hemû destê Xwedê Teala. Ve heve ye, eqîde temam heve ye. Tu wî binasî, li wî bitirsî û tu he hêvî bi wî hebî. Ê çunkî xirt tiştê nikwî xwişk û birayê berez. Mirovî li tiştekî tirsî, ê çunkî quwetan nikey. Ê mirov dî tiştenikêkî dî revît ber wî, tiştenikêkî dî li wî quwetir e. Daima mirov heke li tiştekî tirsiya, vê tirevît tiştenik tiştekî li wî quwetir. Ê hemû kewnên ni Xwedê Teala. Hemû kewn yê nikê ni Xwedê Teala. Ev ê vê te min Xwedê bitirsî. Û careka dî heke me tiştek divêt. Vê te heb zirî nevnikwî. Xweştirîn liqaîş liqaa ew e ku çenê Xwedê Teala. Ve dilê însanê îmandar bê ev e ye. Rexekî tirsa hey çi tirsî? Ji xwe tirsî. Çunkî zanî çendê miqeser e û hîvî heye çunkî ew zanî teamulê gel Xwedêyekê gelekê bi kerem diketin. Ve tirs ne nefsa bê yani gotê tirseke ku mirovî mirov têk çît ne ev tirse gunehê ye. Wel te diket ku tu dilê xwe ji parêzî li guneha de tu dûr nekevî Xwedê Teala. Hêvîş ne piştrastbûnek e, belku umêdek e. Ev ev umêda ebdekî ye bi Xwedêyekî. Hendî zirûf nexweş be. Heqen ev her du çemke, çemkê xewf û reca bo mirovî aramiyê çêdike. Ev ê tewhîd xwişk û birayê berêz. Ev ê eqîde. Eqîde xweşiyê bo mirovî çêdike. Eqîde ew niye te bêjime te kafirî diçe cehennemê, milhidî çe cehennemê yekser, bîd'eçî çe cehennemê. Ev ne tewhîdê de wî şikley. Ne bi Xwedê. Tewhîd tirs çêkirin û çandina tirsa Xwedê ye da mirov dîr kevît li guneha, xeletiya. Îja çi xeletî digel xwe bike yan digel xeyrî xwe bike. Û recaê de te hîviyekî bû te çêket hindî zirûf nexweş bin. Te hîviya heyî. Hindî tu yê xeletiya ji keyî bes te her hîviya heyî Xwedê Teala dê te qebîl ket. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Berê xwe bide Quranê. والذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. Ekê. Te hîviya heyî. Ki te îmana bi Xwedê heyî, te hîviya heyî. Teqwa îmana bi Xwedê Teala. Însanê îmandar wextê kevîte di nav gunehê de şeytan têxte di nav taliya xwe de di bîra wî hête ve, di hişyar bîte fe îda hum mubsirûn. Çavê te çavê wî wî dê vebin û dê bi ser rehm û Xwedê Teala helbîn. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته. Bihîvî nebe. Teqwa Xwedê bike gunehê te ji Xwedê dil te xweş bî. Ev çemke gelek muhîm in xwişk û biradar. Ve tirsa heqîqî tirsel gunehekê ku me dûr bixît li Xwedê Teala. Gunehekê dilê me ji nûra Xwedê Teala bê behr ket. Xwişk û birad berez. Nasîna Xwedê nûrek e. Ew kes dil vî nûrey bê behr bît, bê dîr bît, ew ê eqîda wî ya dirist ne. Ev ê wan guneha diket, ew gunehet wî wî li Xwedê dîr wêxît. Ha ev ê ye. Heq tirsa heqîqî ev ê ye. Ku mirov li gunehê xwe bitirsît, ew gunehê dizanît dibîte sebeb dî li Xwedê dîr kevît. Guneh gel gunehê ferq e. Xeletî gel xeletiyê ferq e. Yan hemû muhîmtir di gunehê de haletê me ye. Ka em ji tu berê xwe deyne gunehê. Wextê tu gunehê dikey çi venegirî. Piştî gunehê bike kenî. Yan wê musîbetê meztir wallah mirovî hay lê bûyî. Kesî hey dibêjitê ev guneha çi niye ne guneha we ye. Xaseten wextê muamelatê di heram dikin. Dibêjinê çi niye ev muamele bila heram e bes pê naçîne cehennemê. Allahu Ekber eve îftira ser Xwedê û pêxember e. Yani nuke tu malê heram bixwî ku heram e guneha wê ferq e. Tu malê heram bixwî bixwe helal key. Eve guneha wê çi kare daniye? Çi kare daniye? Tu heramekî helal key. Û bila tu nexwîş. Bes tu bixwî bi heramî. Heram gunehekê bikey tu zanî guneha û pişîmanî ji bî eve ne Xwedê Teala gelek di sivik bî. Belê ya dî gelek mezin e. Tu bikey gunehê û bi çi venegirî yan her bêjî Xwedê dê min efû bike. Çawa dê tu dê vî îftîrayê key? Yek dê gunehekê ket guneh. Piştî min yek dît min gotê tu eva xelet e guneh niye belê wala guneh e. Bes îstîxfirullahekî kem dê çî. Her Eyva eva geleka mezin e vê tewbayî bikin vê axaftinê. Şûla min niye. Eqîde eve ye. Bêminetbûn e nikwere. Yanî dê gunehê ket. Sadê sad zanî guneh. Yani tu vê gunehê dikey hûyê bêminet. Xwedê dê te efû ket. Dê be. Dê tu bikey girî. Dê tu êciz bî. Tu bi xem kevî. A. Eger tirs çêbû bo mirovî sekê feqîriyê an simetê mirovî an ji eziyetekê xwebgeta mirovî. Ev tirse mirovî hebî. Ev tirse bilindtir bî ji wê tirsa ku mirov gunehekê bike dilê mirovî li Xwedê dîr kevî. Ev eqîda mirovî ya zeîf e. Ewilî em mekaneta xwe Xwedê tirsîn, Xwedê bidîr kevîn. Ê wellahî wextê. Ez îbadetekî siz bim vêt ez êciz bim. Heke ez ew bim yê Quranê gela dixwînim, gava min Quran nexwend ez êciz bûm min nexwend evro. Min çi guneh kiriye evro ku ez dîr keftîme şevnivêjê. Fîqyê tirsê çi ye? Tirs çi mirov çê dike? Temne'ut tehawun. Heke tu siz bî. Heke tu tirsê tu siz nabî. Heke tu bi tirsî seydayê ser serê te dê xeşil te girît. Wallahi tu tê teqs ew ê nakey, sistiyê nakey, newîrî desta xwe bavêje berîka xwe bîne derê. Wel mirovî dike tirsa Xwedê mirov berev tobey pişêmaniyê biçî. Emelê salih bike. Yê mirovî hişyar ke dilê mirovî yê xafil. Bes eger ne, netirsî yê bê minet bît. Her tişt çi niye. Ne tewbey dike, ne emelî şiket hindê, ma çi ye kura Xwedê bi rehme xwe ez kafir nîme. Nivêje ji nake îhtîmal bide, kura ez çara dikem hindek pê her çara rê. Dî nake. Daimen dê xwe qiyas ke digel mirovekî xirab, xirabtir xwe. Nabiştê ez ê teamul digel Xwedêyekî mezin dikem Celle Celaluhu. Eve wela yexeffenne el-ebdu illa zenbe wela yercuwenne illa rabbe. Te hîvî kesê nebî. Umêdê xwe bi kesê ve girê nede. Amanê xwe ser kesê girê neden xwişk û birayê berêz. Hîviyê xwe bi mirova girê neden. Xwedê her mirovekî tu hîviya xwe pê ve girê didey dê te hêlî. Hê? ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. Tewekkula xwe hîviya xwe bi Xwedê ve girê de. Bes sîte ye ew. Mirovê dinyayê çi pê çênabin, wekî Nûrsî rehmeta Xwedê li wî dibêjte, Ena fanîn maza yugnî ennîl fanûn. Ez namînim. Ez namînim. Î evêt nemînin wekî min dê çi fayde li min be. Eno ke ez û tu hing hing dî berê xwe bidene vê mihazerê. Em cê çi fayde lê ku didin? Me çi bûyî ku du pê çi dibî? Me halê ku de heye vê gavê xemê tê ku du. Kê hal xema te ye? Kê hal mişkîlê te ye? Kê nexweşiyê te zanî? Kî barê te yê giran zanî? Te çend nexweşî te çend derd hene? Wan te çend hêvî hene? Kî tiştê di van hêviya cibecê kir? Te wê kê heye? Î tu mezintirîn kesê dinyayê mesûlek çendê muhîm bî tu reîsê dewletekê bî. Tu bigeyê tu hende bişî tiştekî xwe bêjî. Tu zanî ka dê bêjiyê ka dê cêbecê ke tu yan ne. Xwe bi Xwedê ve girêdayîn. Kewin xirê destê wî de. Tiştê kiçke wî mezin. Wî kerîm e. Wellahî mennan e dê dete te bê muqabil. Bes em ê çîn rêka xwe dîr têxîn û ne ew rê. Rehmetî wesi'et kulle şey. Dilovaniya Xwedê tiştek nemane girvî te ve. Heta gel car tê ve digem jinê. Jinê xwe şeytan wexte serê xwe helbêxşî belkî ber min kevî. Eve rehma Xwedê û dilovaniya Xwedê. Bêhêvî nebe. Ê bêhêvî neben. Xwedê dergê vekîn bes. Ha tirsê ji bîr neken. Ne bêhêvî bûn em tişta xwe vekey. Wel te bike tu kar key. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yere. Kar ke dê bînî. Tu tiştekî kiçike bikey. Wallahi tu bes girnije. Tu bes bije subhanallah. Wallahi tu berekê rêkekê dest dê. Bes berekê rêkê dest dê. Wallah tiştek naçît. Wallahi tu binivîse binivîse Facebooka xwe, Instagrama xwe, Snapa xwe. Ka te çi heye? Ka tu tiştekî bîne xarê. Xwişkê berêz, birayê ezîz. Rojane tiştekî bîne xarê yê xêrê. Kene wacib bi xwe. Rojane rojane. Quranekê, ayetekê, hedîsekê, axivnaka xêrê, dilîkê xweş ke. Çendî dimirîn exîrî Facebookê wan, tiştê wan ê vebûyîn 40 ser e. Exîr lehebatê tu geleka xweş e. Yê wellahî renge ser axivnekî yek zivirî te Quranê, zivirî te Xwedê. Ser yek axivtin. De'ma yekî bike ku de'ma meselen mirovê ehlê Xezze bike. De'ma yekî bike ku de'ma xêrê bike. Laykekê bi yekî lê nedeyî ku mirovekî xirab bît yan de'ma xirabiyê dike. Ve huvel gafûrur rehîm. Zana tu teamulê gel kesekî dikey. Allahu Celle Celal zatekî dikey. Ku zatê Allahu la ilahe illallah. Yani ger axivnek devê me derkevît xelet şiyar bîn ya. Dema me bîr û bare bi Xwedê heyîn. Zatê îlahî wekî kes wekî çi tiştekî nîye. Leyse kemîtlihi şey. Zatê Xwedê Allah Gafûr û Rehîm yexfir eyn borît. Rehîm e. Ne Rehman tenê Rehîm. Nê bi rehm. Rehma wî mubalaxa tê de. Yanî çi? Tundî tu bêjî tesewirê ji nake Rebbil Alemin çendê bi rehm. Heqîqeta hîvî ev e. Ya heqîqî ev e. Û bes Xwedê Teala te hîvî hebî. Rehma wî, lêborîna wî, tewfîqa wî. Kî dê tewfîqa te de şûrê te? Tu telebey, kî dê piştevaniya te ke? Tu babî, kî dê harikariya te ke terbiyeta biçikê te? Tu dayikî, kî dê tewfîqa te? Barê te yê jiyanê giran e. Tu yê nexweş î. Te sûlek ber heye. Ka te çi heye? Tu li viya kê yî? Ê here ber dergehî bêje ya Rabbî, wellahî min Min çi pê çênabî? Ne min çi bi xwe pê çêdibî, kesê çi pê çênabî. Înnî ebduka îbnu ebdî. Ev dua geleka bi xêr e. Ya Rabbi ez ebdê te me û kurê ebdê te me. Ez ebd im, bendê im. Bavê min jî wekî min bend e. Dayika min jî wekî min e. Em hem ez kurê bendê te me. Em xir li ber destê te mena. Ne ez kurê yekî me yê bêminet e li te. Ne ew jî wekî min ê bêminet niye. Ew jî ebd e wekî. Em her xir ebdîn hê rêz. Îman îsanê îmandar ebeden umêdê xwe bi kesê ve girê nade. Razîbûna kesê na pêşî xêde ser razîbûna Xwedê Teala. Bila ew kes kî bî? Mezinekê çendê mezin bî. Mezinî di îhtiramî lê girin. Bes razîbûna Xwedê pêş nayê paş nayê xem ser razîbûna wî. Dilê xwe teslîmî kesê neke wekî Nûrsî dibêjît ser ayeta La uhibbul afilîn dilek tê hîn nede kesî wî diley mixabin e. Fîqiyê vê hîvîbûnê çi ye? Di çi mirovî çêket? Berdewambûnê hê tebatekê de te mirovî îstimrariyetekê de di qayim bî ser heqiyê. Heqe sîqetek mirovî çê dike. Zanî çi dike? Wallahî ez ê vê şûlê dikem yê xêrê, ez ê vê mihazerê dibêjim. Tu yê goçê xwe ji de ye. Ya Allah min reca el Xwedê ey Xwedê min bibûrît. Gunehê min. Min hîviya pê hey min qebîl ke. Hîvî min a pê hey. Umêd min a reca min a hey. Min hîviya pê hey ev axiftina bêşûl naçît. Dimînît heta qiyametê. Thîqa Xwedê. Nivêjekê dikem min thîqa hey. Duakê dikem yek car dest xwe bilind nakem ku bijim mustehîl e dua min qebîl nebît. Wallah dê qebîl bît. Bes wekî neş başiya xwe be çunke ez ê taamulê gelekî mezin dikem. Yani hîn ne zivirîne ve bixwe ne ne tu taamulê gel Xwedê dikey ne ji te ye ne li wî ye. Tiqe wel min ke bihîvî nebim. Jiyan çend nexweş bît. Wallahî dest te nahêlim. Wez'a çendê nexweş e. Hêvî min heye. Bisilman çi lê otêne dinyayê. Min umêda heye. Wallahî dê çêtir bît. Wel aqibetu lil muttaqîn. Wallah dê wez'ê te gorî bît. Wallahî nisret bo heqiyê ye. Heqî dê her serkevît. Heke van hinderûşka em nebînîn. Lê serkeftî heq û serkeftîş. Wallahî Xwedê me bihîvî nake. Hendî wez'e nexweş bî. Ev eqîde ye. Her kesekî bihîvî bû wela yeqnetu min rahmetillahi illa el-qewmu dallûn. Henî evî bihîvî dibin bes mirovê serdaçûyîne. Kafir ser bêmîd bin. Ne îmandar bêhîvî dibin. Me bawerî, me eqîda heye. Eqîda me, me umêdî bi mirovî çêdiket. Xwedê me bêhîvî naket. Xwedê destê min venagire. Tewazinê bi mirovî çêdiket ev ev. Tirse, rexekî û reca. Guneh. Wallahî dil guneha tirsim. Guneh kiçike bî te mezin bî. Hendiya mezin bî tirsa min zêvê zêdetir bî. Û hêvîbûnî ji min a Xwedê heye. Ev e tewhîd e. Dilî ava dike. Subhana rêkê mirovî ve. Sehke ev eqîde çenda muhîm e. Tatbîqeke emelî bike. Ey Rabbil Alemîn emir dike tetûbû îlellahi cemî'an eyyuhel mu'minûn leellekum tuflihûn. Ê zivr e. Ev e muhîm e. Zivr e rexekî du derc. Wasbir nefseke me'ellezîne yed'ûne rabbehum bilğedâti wel'eşiyyi yuridûne ecr. Çil te diket ev e. Recayî wî bi te çê diket bişte te were mecalê hey. Rexekî ve piştrast nebe. Sabrî bikêşî nebêje xilas ez îbadetî kem hinde dê mehfîret sir û min rayxistin. Nexêr weke ehlê Xezze nexir hafizê Quranê ne. Xîne wana tê te rê. Sabrî bikêşî. Wezkur rabbeke fî nefsike tadarruan ve xufye. Berdewam çîne berev Xwedê. Însan ev eqîde çi mirovî çê dike? Dîsakê me got pişîmaniyeke berdewam, tirs li guneha, dilê te dê werê ket berdewam pişêman bî, zivirî ev Xwedê Teala. Evê gunehê xwe tirsî zêdê pişêman bî. Dê wer mirovî ket tewazinê mirov çi ket ev eqîde. Ne tirs we li mirovî diket ku mirov hinda xwe desta li xwe berde. Ne bîhêvîbûn we yanî hêvîbûn we li mirovî diket ka mirov îcat rast û çep lê bide. Ne tu bi cih dikey û bi viyan. Ê tirsî tu umêdî şe hey. Ê tirsî ka dê çi lê bes tu hêviya bi Xwedê hey ka Xwedê berdanayê. Tewadu e rexekî beramber Rebbil Alemînî bes çi ye? Dê çi li te ket? Xewf, dê fîqê bi te çêket. Çunkî Xwedê xilas tesdîqen bi weîdîhî. Gelek car îbadat dihên bijnê hedîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Te vê xêrê bike be bi şertekê. Te bawerî hebît ku Xwedê Teala dê bi te qebîl ke. Her kesekê nimêjekê bike bijte ez qebîl nabît. Rojê min qebîl nabin, duayê min jî qebîl nabin, duayê wî nebe. Qebîl bin ne rojê wî qebîl ne nimêjê wî qebîl. Her kesekê eve bît hizra wî. Îbadatê wî qebîl nabin ew qebîl nabît. Hêvî hebîtê hevî qebîl bî. Dekrek mesela. Bu tirsê em hê muraqaba nefsa xwe bikin, hîsabê gel nefsa xwe bikin. Berdewam. Berê xwe bideyne ka guneh çi mirovî çê dikin dilê mirovî de. Berdewam çine îstîxfarê bike jî. Însanê hêvî bûneka dirist eve ye. Ayetê mesela em biçîn wan ayeta bixwînî TV dî nimûne çêka wekî ve tûbû îlallahi cemî'an. Hizra xwe tê de bikin. Tedebbur, hizir têkirine. Ka bên rengdanevê li jiyana min de. Berdam ya Rabbî min xelet kir. Wallah vê gavê ez zanim min xeletiyeka kirî. Ez vê gavê ya Rabbî ez beramberî tê pişêman im vê xelet. Hizra xwe di navê Xwedê Teala bike. Wextê dua bi îlhah bike ya Rab, ya Rab tu bi dem min. Tu duayê Xwedê bike kî beşara nîye, tu daxwazê carekê bike, cara duê bêje dil te îz'ac bî. Ew tiştê te divê 100 cara bêje. Bes bi dilek. Û hisêb bike ve xir xêr e. Hindek nimûne li Quranê, Fexerace minha xaifen yeteraqeb. Musa aleyhisselam. Ê tirs bû çi wextê derket. Ji tirs xelkî ditirse. Asa yehdiyenî sewa bes umêdî şahîb Xwedê. Sekil Fîr'ewnî cemaeta wî tirse bes hîvî Xwedê hebû Xwedê di wî rasta rê ket. Wellezîne amenu eşeddu hubben lillah. Me viyana tiştê bes. Viyana Xwedê ser hemû viyanekê ye. Berê xwe dan Ebû Bekir Sedîq. Piştî xozî ez darek ba me, şîn biba me, xelkê ez xwar ba me. Bes ez beşer neba me. Ji tirsa xwe bi zînî şadî û behiştê. Tirsa teqsîriyê beramberî vê mezinatiya Xwedê. Belê bi umêd e ji Xwedê Teala. Pêxemberê me Musa, pêxemberê me Musa aleyhisselam. Ji pêxemberê Xwedê ye. Fexerace minha xayfê, me fi ayete hîn. Ekî netirse. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê me, pêxemberê hemû ummete û hemû yani serdema. Çi digot? Allahümme la tekilni ila nefsî tarf. Ya Rabbi tu peviya min nefsa min veneh. Ya Resulallah tu yî we dibêjî em mal wêranê te me û gunehkarê te me. Xwişk û birayê berez. Dergehê Xwedê bigire û bernede. Guneha tirse. Gunehê xwe. Belê te umêd rehma Xwedê Teala. Te tewhîd ev e. Ekî te Xwedê nasî. Tewhîd ev e. Tu dê vê nebî. Xelas. Tu dil gunehê xwe tirsî. Tu zanî musîbeteke mezin e. Bes tu bê umêd nî. Ebed te umêda bi Xwedê Teala. Wekî teyrek ye xewf û reca. Teyr mana du balê pê ve. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها. İman tenê nabît, emelî ji gel dabît. Rexêdî. İnne rahmetallahi qaribun. Bes bu kê? Minel muhsinin. Xwedê Teala nî rehmeta wê nêzîkî ye. Bu kê ye? Vê tu muhsin bî, tu yê baş bî, ihsanê bikey, tiştî yê Xwedê gotiye te cêbecê ke. Ve beşirillezîne amenû ve amilussalihat, îman, hê çemkê dî emele salih. Dilê însanê îmandar ev gunehe ê tê de tirsa li van guneha welê naket xwe ma bê yanî bê minet bî. Û bê umêdî şev Xwedê hey welê naket. Yani bê rexekî ve hê ev tirse wel mirovî diket mirov mexrûr nebît. Ev umêde wel mirovî diket ku mirov bêhêvî nebît. Ev her du çemke zûd hesas in. Yani yek tu vê bîne xwe vê bilind key. Nabî. Vê tewazinê bêxiye vê hindê de. Axir axiftina me ev e xwişk û birayê berêz. Tewhîd he ev e. Xewf û reca. La yexafenne el-ebdu illa zenbeh we la yercuwenne illa rabbeh. Em bes gunehê xwe bitirsîn, çavê me li gunehê me bî. Gunehê xwe zêde nekein. Her gava me kir. Pişêmaniyê derbirin, rondika barînîn. Zî pişêman bîn. Xwe mexrûr nekeyn. Fitwayekê negerên rêkekê. Gunehê xwe bi xwe helal keyn. Miamela heram helal keyn. Pişêman bîn. Ya li wê misibetê hişyar bîn bo kesê dînê xwe nefiroşîn. Ji kesê netirse. Ew kes kî bît? Tirsa wî meztir neke li ser tirsa Xwedê. Nedanê. Em tirsîn zalimek. Bes tirsa Xwedê. Çunke em zanin ev zalime di destê xwe de niye. Hevsarî wî di destê Xwedê Teala keyfê dibî dihîn tu be. Rizqê xwe netirse. Ji misteqbelê xwe netirse. Ji wez'ê vî wez'ê netirse. Ji misilmana netirse. Dînê xwe netirse. Wela yexafenna la yexafenna el-ebdu illa dem tu gunehê xwe bitirse. Tu berê xwe bide xwe tu gunehê xwe xwe safî ke. Wela yercuwenna illa rabb. Hîviyê xwe bi kesê ve girê neden. Umêdê xwe bi kesê ve girê neden. Xewnê xwe bi kesê ve girê neden. Dilê xwe nefirûşe kesê. Xaseten aşiq. Keçek kurekî aşiq wêca xilas. Di xwedê, jiyana xwe, şeh, şerefa xwe xirê di firişte fîsebîl dilê xwe da kurek. Ew kurîş xiyanetê dike. Kirek an keçeka kîre dilê xwe. Rêka xwedê bernede. Dê ew jî bo te hê. Te çi divê? Te zewac vê? Ma tu rêka bo tu rêka heram ra çî? Ê dê re rêka helal re here. Dê dete te. Serbilindî dete te. Ez gerçe bêjim bo dê pencera ra çîne jûr. Dê dergehê te hene derka re here. Ê wellahî te umêd te hebî. Xwedê. Bes diristî te hebî. Ne çenik sahira evê falat ken bo xelkî. Ev mucrim û şehwez çiya. Ne ne Xwedê Xwedê. Dergîh Xwedê vekiriye. Te pişta xwe pê vegirê de. Ev e eqîde ye. Ji kesê netirse. Xwe bo kesê neçemîne. Tê negehe evê xelkî kafir diken ew dirist in. Nexêr. Ew kes yê dirist e. Yê umêdê bo te çêket berê te bide te Xwedê û te bitirsînit eynen li gunehê te. Xwedê Teala tewfîqan got be. Xwedê Teala me biparêzî li vê dinyayê. Ya Rabbî em hawarê xwe gehîne te, tu eqîdeka rast û dirust rizqê me bikey. Xewfek, tirseke ji gunehê me bo me çêbibîtin ku em dûr kevîn guneha û mexrûr nebîn. Belku hemû gavê xwe bibînîn şikestî beramberî te ya Rabbî. Ve ya Rabbî em bihîvîş nebîn çi cara ji dilovaniya te. Çunke em bihîvî nabîn û em bihîvîş nîne. Em zanin tu gelekê bi rehmî. Kerema te hemû tiştekê girtiye. Salatekê ser pêxemberî de. Û bijin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muweffeq bin inşallah. Xêr û xuşa da bin. Heta dersa exîrî biz biabîd inşallah. Wesselamu aleykum. Allah bereket.